Afda ma baş, hevalên zêde ezîz, agahdariya hemî xelkê xwe yê xweştevî dikein ku sîstemê tira hate guhartin li barê goya Rêvebirîn a Çavpariz goha dokê li Dumîz û sîstemê tira kurî dê kevte tu werê cêbecîkirin li heftiya bêd. Ev cihê bîdarin hemî welatî agahdar bin. Sîstemekî modern û hevçerxe û gelek dîsan jî emşîn bêjin asan e. Pêş demda gelek cara bi çavdirîd hate kirin, niha ev rêka sîstemekî kontroleka elektronî ye. Her welatiyekî bêd dê bi tenahî û bi rehetî û aramî şêd van qonaxa derbas bikitin. Çi pênevêtin pêk dihêtin destpêkê start an ku destpêka hajotina trompêlê ye û paşan dişte pîta em bêjiniya jimare 8 û her wesa parkînka hey piştî parkînkê hindek qonaxên dîne rampene û hemiya bi ji van qonaxê tenê nimre û dîsan jî pilên xwe yên taybetî heyn û cê amaja pêkirinê ye ku li destpêka qonaxayekê em şîn bêjin dimawê 4 xuleka û dîsan 20 cirkeka da ji divê ev welatî henê derbasbûnê bigitin eva ku naveroka babetî ev ca hêvîdarin agahdar bin ku li heftiya bêd sîstemê tira kurî li barê goya Rêvebirîn a Çavpariz goha dokê li Dumîz dê kevtê tu werê cêbecîkirinê da.